شێر شێرە چ ژنە چ مێرە çawa zilama ji bo dînê xweda her tiştê xwe feda kirin aynî wekî wan pîreka jî jina jî ji bo dînê İslamê her tiştê xwe feda kirin. Adedê wan pir e, hejmara wan pir e, lê anha yek ji wana jêr dibên Xensa Es-Sülemî. Esas Xensa leqeba wê ye. Navê wê Tumadir bint Emr Es-Sülemî. Ev ya pîreka zêde biaqil. Di dewra cehaliyetê de mezin bû. Dema qewmê wê hat Müslüman bibe, ew jî di nava qewmê xwe de